Li ser astê aborî û peywendiyên derve gelek bendewarî ji vê hikûmeta nû ya Tirkiyê hene. Dibêjin Erdogan gelek bi jîrî û zanabûnî yek û yek wezîrên xwe liqandine. Di nava wan de du postene gelek giring in. Ew jî Wezareta Derve û Wezîrê Aborî ji xwe pirsgirêkên Tirkiyê her du jî bi van mijaran ve girêdayî ne. Meseleya di serî de ku li ser astê navxwe û der sinûr dihête meraqkirin li ser destê ku kesek di eslê xwe de Kurd e dikare vê pirsê bi çi rengî pêş de bibe yan jî ew deriyên heta niha vekirîbûn wê temamî wê bigire. Wekî ku hatiye gotin di çend şiroveyên rojnamevanî jî de ku Hakan Fîdan pêştir hewil daye digel Qendîlê bicive ji bo çareserkirina pirsa Kurd her çi nebe ji bêdengkirina dengan. Lê Qendîlê jê re gotiye, Kerem ke Îmralî nêzîktir e. Eger tu dixwazî vê pirsê çareser bikî. Zêdetir dipirsim li ser vê mijarê, aya çi pêşdeçûnek li ser aborî û siyaseta derve û pirsa Kurd li navxwe derveya Tirkiyê di destê vê kabîneya nû ya hikûmeta Tirkiyê de dê çêbibe yan ne? Kurd bendewar bin yan ne? Ji hêjayê Seyfeddîn Neslî Nebî, pisporê peywendiyên navdewletî ji bajarê Stenbolê dipirsim. Hêjayê Seyfedîn gelek bi xêratiye Kurdistan 24 weke me got du mijarên gelekên giran û sereke benda çareserkirinê ne. Yek girêdayî navxwe ya Tirkiyê aborî ye ya din jî dikarim bêjin girêdayî navxwe û derve meseleya Kurd e. Destpêkê em ji aboriyê dest pê bikin ku ji bo temamê gelê Tirkiyê gelek giring e. Aya Mihemed Şimşek dikare ji vê enflasyonê tiştekî daxe qîmetê ji bo pareyê Tirkî vegirîne? Pareyan ji derve bo navxwe ya Tirkiyê bîne? Belê, bi rastî weke tu bêjî çareserkirina aboriya Tirkiyê weke ku tu mirîkî careka dî sax bikî. Ew di rewşeke xeter û giring de ye. Ji bo vê yekê ku tu bêjî demeka kurt de vê çara em ê bêjin vê pirsgirêka aborî wê çare karibî çareser bikî. Yekê gelekî xeter e û em nikarin bêjin rast e jî. Lê belê wekî ku tê zanîn Hecî Mihemed Şimşek e yanî însanekî gelekî zîrek e û di em ê bêjin di şerîke aboriyê yê ji derve de gelekî em ê bêjin xebatê gelekî serkeftî pêk anîne. Ji bo vê yekê yanî bêgoman wê gavê gelekî baş pêş de avêjî ji bo aboriya sererastkirina aboriya Tirkî. Lê belê ku tu bêjî di wextekê kin de di wextekê kurt de wê temamî va pirsgirêkê aborî çareser bike em nikarin vê bêne ziman. Derheqê vê mijarê de Erdogan dê Mihemed Şîmşek Tena serê xwe bihêle, bi tena serê xwe biryarê de plansaziyê bike yan jî wê tedaxulê bike bi reya we. Bi rastî ez di wê fikrê de ma, yanî ji gelek hevpeyvîn di navbera we de çûne hatin û ne ez di wê di wê fikrê de me ku Mihemed Şimşek di ser sozeke ku serê xwe Gava bavê jê destpandiya, yanê weke ku dibêjê ez ê tişta ji destê min were ez ê kim lê belê la pêwist e ku ez serfirazî û bi serbixwe ez gava bavêjim. Tu kes weke mudaxelê li gavê min li polîtîkayê min nekê. Ji bo vê yekê ez texmîn dikim ku soza weke tu bêjê serxwebûnê û ew ê avêtiya ji Erdogan standiye. Yanî ji bo vê yekê ez dibêjim polîtîkayê ku ji bo pêşveçûna aboriyê werin daistandin, werin plansazkirin, Erdogan wê li gora wê hereketê mecbûr e ku çi çareserî. Belê. Hêjayê Seyfedîn dibêjin eva fursetê dawiyê Erdogan e ji bo ku hemû hêza xwe bide ger dema ku diçe gelê Tirkiye bi temamî heyfa wî helîne bêje a Erdogan ji bo Tirkiye çi kir. Di bawerî ev kabîne xêr û bereketê ji bo Tirkiye bîne li ser astê aborî herweha çareserkirina kêşeyan lê navxwe derve. Bi rastî ev kabîne ha kabîneka yanî gelek însan jî weke tu dibêjî bi ser û bin kirin yanî gelek însan bawer dikir ku kabîna kevin careka dê bêlê û weke tu dibêjî bi awayekî gelek giring bandor li ser Erdogan heye lê belê Erdogan di vê kabînê de da xuyandin ku yanî ji bo pêş bi taybetî ji bo karê derve û wekî dî ji bo em ê bêjin rewşa aborî. Yanî gelek tiştê cuda wê êne gavên cuda wê êne avêtin di vê pêşerojê de di va pênc sala de heger ku emrê wî temam bike di va pênc sala de çiku rewşa wî ya em bibêjin tenduristiyê jî ne gelekî baş e heger ku ez wê baweriyê de me di vê hilbijartinê pêş ve hinek gavê cuda wê êne standin lê belê Rewşa aborî û karê ji derveyê Tirkiyê ne wilka hesan e ku tu bêjî Baş. Demeke kin pirsgirêk Em werin ser axiftinên Hakan Fîdan wezîrê nû yê derveyê Tirkiyê. Bi reya te dê siyaseta wî cudatir be ji ya Mewlûd Çavuşoglu bi taybetî derheqê pirsa Kurd ku hemû kêşeyên li Tirkiyê rastewxû bi neçareserkirina vê pirsê ve têne girêdan. Bi rastî em vê pêwîst e ku em vê bêne ziman yanî Hakan Fîdan yanî Çawîşoglû polîtîkayê Çawîşoglû Hakan Fîdan ne gelekî ji hev cuda bûn û wekî dî jî ev polîtîkayê karî ji derveyê Tirkiyê ev çû qederê deh sala yanî bi awakî em ê bêjin bandora Hakan Fîdan gelekî zêde hebû. Yanî ku tu bêje belê rast e yanî hinek cudatî wê kevine tê de Lê belê ev cudatiyê ku bikevine tê de ne wê bi destê Hakan Fîdan tenê wê êne kirin. Ji bo ku têkiliyê Tirkiyeyê bi Sûriyê re, bi Yekîtiya Ewropa re, bi Emrîka re, bi Rojhilata Navîn re gelekî xeter in û Tirkiyê bi tevahî ne bi tenê bi saya em ê bêjin bi rêya wezîrek wezîrekî tenê lê belê polîtîka dewletî pêwîst e ku va polîtîkaya xwe biguherê. Ku Tirkî jî fêhm kiriye ku mecbûr e Tirkî va polîtîka biguherê. Ji bo vê yekê ez dibêjim yanî weke dibêjin kabînê tev de rêya xwe kiriye yek çiku yanî em bêjin têkiliyê karê ji derve û yê aborî û yê navxwe yê hemû yek in bi hevdu ve girêdayî ye û bandora we ser hevdu heye. Pêwist e heger ku Tirkî bixwaze di wextekê kurt de va pirsgirêka çareser bike, îdî em ê bêjin 100% rêya xwe û polîtîkaya xwe biguhare. Baş e. Di yekem civîna kabîneya nû de sibê meseleya endambûna Swêdê di nava NATOyê û şert û mercên Tirkiyê dihêne nîqaşkirin. Ji aliyê welatên Rojava û endamên NATOyê dibêjin ya li ser milê Swêdê hatiye kirin ewa Tirkiye jê xastî. Bi reya te di demekê zû de Tirkiye dê vê mijarê jî hevawayê Fînlandayê erê bike? Ez vê texmînê de me ku wê erêkê ji bo yanî têkiliyê xwe û navbera xwe û Yekîtiya Ewropa jî û hem têkiliyê xwe û navbera Amerîka jî ji bo ku endamê NATOyê xelbê wa endamê Yekîtiya Ewropa ne û ji xwe yê dewleta herekî balkêş û giring ku em ê bêjin bandora wê li ser NATOyê heye Emrîka ye. Ji bo vê yekê Tirkî dixwaze têkiliyê xwe Amerîka û têkiliyê xwe û Yekîtiya Ewropa hinekî biguherê bêhtir erêkirin pêş ve bibê. Ji bo vê yekê ez wê ez wê texmînê de me ku yanî bi awakê çêbûyî heger ku daxwazê Tirkî bi cih bênin wê erêkî. Baş e. Meseleya Hakan Fîdan derheqê siyaseta Kurd yan jî kêşeya Kurd li navxweya Tirkiyê û der sinûr jî gelek dihête meraqkirin. Te dît ji xwe pêştir yanî ji Qendîlê zanyariyekê wiha jî hatibû ku Hakan Fîdan xwastiye bi wan re bicive ji bo bêdengkirina çekan her çi nebe. Lê wan jê re gotiye nexêr biçe Îmralî nêzîktir e. Bi reya hewe gava mirov temaşeyê postê wî yê pêştir bike, serokê hewalgiriyê û aniha bûye wezîrê derve. Mirov bendewar bike gelo guhertin li ser vê pirsê de yan jî çareserkirinek çêbibe? Mixabin yanî ez yanî texmîna min ew e ne ji bo çareserkirina weke te jî pirsgirêka Kurd yan jî bêdengkirina çeka di warê Qendîlê de yan jî guftugoya çûn û hatina ser Qendîlê lê belê Ez di wê fikrê de me ku bêhtir hem Tirkî jî û hem Hakan Fîdan weke dibêjê Wezareta Karê ji Derve wê bêhtir bala xwe berdê ser Rojava ji bo ku weke dibêjê wê pêş pêşna Roj şûn de bidê hinekî bêhtir têkiliyê xwe bi Emrîka û Sûrî re bêhtir pêş de bibê ji bo ku wê ji pêşveçûna destê Kurdaya Rojava de hinekî şûn de bidiyê de. Ez yanî texmîna min ew e wê bêhtir li bara xwe berdê ser aliyê Rojava ve ji bo ku destxistinê Kurda li wê dê bi şûn de bixê, kêm bikê. Yanî. Ji vê bêhtir Yanî bi reya te ji bo vê Tirkiye dîsa wê berê xwe nede operasyoneke din a ser sinûr bi taybetî der sinûr bi taybetî li Rojavayê Kurdistanê. Welatên Rojava gelek ji Tirkiye aciz in derheqê operasyonên wan yên der sinûr, derheqê nehiştina demokrasiyê li nava Tirkiye, zîndankirina ewqas rewşenbîr, medyakar û siyasetmedaran. Yanî Tirkiye çawa dikare balansekî çêke di vê navberê de? Bi rastî yanî hecî û miletê Tirk e di derheqê biraya min ew e derheqê sînorê ji derve yanî operasyonê ji derve de ne gelekî pirsgirêk Tirk pirsgirêk e zixtê wê de yanî ji kê ku em ê bêjin pkk berteref bike lê belê niha wextê Tirkî hewa nîne ji texmîna Fikrê Tirkî ew e, Tirkî dibêje min hinekî weke dibêje qeweta pkk şikandiye û îdî ti weke dibêje dibêje tehloka ku ji pkk ser ji aliyê pkk de vewerê kêm bûye lê belê tehloka herî mezin ew e tehloka herî mezin ew e ku yanî ji aliyê Rojava ve bi awakê fermî bi awakê Têkiliyê navnetewî ku bandora pkk yanî ji bo yanî li ser xebera Tirkî Tirkî PYD û Rojava weke şaxekê PKK'ê legal û em ê bêjin formal dibînê. Ji bo vê yekê bêhtir li wê bala xwe berde ser wê çunku Tirkî dibêje PKK. Temam, dengê we jî qut bû hêjayê Seyfedîn Neslî Nebî bi sporê peywendiyê navdewletî ji Stenbolê gelek spas.